Binavê xelatkarên xelatê erer baş temaşawarê hêja tektîkekî pirsgirêk bazbû biborînin. Îşev li bernameya xwe de em zalim mijarekî ser mijar daqifin mijar gelek edikar bêj bi rastî bêjin giring e ji ber ku ev rastperest dayê pirsgirêka netewî ye. Mijar roja ala Kurdistanê ye. Roja ala Kurdistanê zalim 1945 de ala Kurdistan yani bajarê mabadê li şaredarî mabadê hat hildan. Piştî pêncî ne salî şunda li Kurdistana başîr Parlamentoya Kurdistana başîr bir da ku hefteyê me qanûnê li wek roja ala Kurdistanê. Wê rojî şunda her sal hefteyê me qanûnê wek ala roja ala Kurdistan netewî tê pîrozkirin. A du jî hûn dizanin rojê dawiyê de li êrişên ser yek nîxên me netewî şexsiyet tê kirin û berdewam e. Li êrişê şexsiyet îca li rojevekî germ çêkir û we em dikarin bêjin qala siyaset de hinekî wek erd hêjand. Kî goşî, kî negoşî, kî li hember dijî, kî de êrişê şexsiyet kir, çap û rast Türk, devleta Türk hemû êriş kir em dikarin bêjin. Li hember bir êrişî de me çikir, kur çikir, ev qas bersiva vê êrişê çi qas neda kematî ji bo em ser vê mijarê gel mêvanê xwe dipeyvin. Li vê mijarê de du mêvanê me hêja hene yek jî nivîskar Fuat Öner'e xêratin. Xêrindar ve spas bo vexwendinê û silav û daxwaza serkeftinê ji her Kurdistaniyekî re. Serçava en keyfxweşin û spas dikim ji bo beşdarî we. Mêvar me du jî siyasetmedar û rojnamevan û nivîskar Birêz Oğuz Siraç Oğuz e. Hûn jî xêratin. Navxêrê da kekî amî. Gelek spas dikim. Silav û herîna ji bo we û ji bo têvanşivanê hemû Kurdistaniyê. Spas dikim ji bo xêratina kek Fuat jî dikim serçava Serçava kiko. Belê spas dikim ji bo beşdarî we jî. Wekî hûn dizanin yani mijar ji bo me dibêjin ji bo kesî ku ji xwe re dibêjin welatperest, welatperî Kurdistan giring e. Ji bo ku roja ala Kurdistanê û wekî din jî êrişî nîxê me netewî ji bo me giring e. Ji bo dijmin jî giring e rastî. Ji ber ku ev rastperest êrişê netewî nîxê me netewî dikin. Ez pirsa me yekem ez dixwazim tikek Fuat Öner'e bêjim roja ala Kurdistanê tê çi wateyî û wekî din jî em bêjin em bi hişmendiya netewî ev qet xwedî derketire vê rojê baş dizanin a kemasî çi ye? Kerem ki. Belê destpêkê de komkujiya Maraşê divê em bi bîr bînin 45 sal berê li Maraşê komkujiyek li ser Kurdên Alevî hate kirin. Wek her car dewleta Tirkiye Kurdîtiya wan vedişêrin û tenê mesela Alevîtiya wan derdixin pêş. Di eslê xwe de komkujiya Maraşê komkujiyê Kurda ye û gelek însanê me bi zulm û zorek mezin hatin qetil kirin. Em qisasê wan lanet dikin û wendakiriyê xwe Maraşê jî bi bîr tînin. Ya didiya îro dîsa 23 sal berê dewleta Tirka bi 10,000 esker hücûmî zindanan kirin ji bona tecrîtê li ser wan ferz bikin. Divê de jî 32 girtiyê siyasî hatin kuştin em wan jî bi bîr tînin. Îcar em werin ser ala rengîn. Niha gelek teoriyê netewîtî û neteweperweriyê hene. Bi giştî em kanin qala sê heva bikin. Yeka avaker a konstruktivîst û yeka primordial
ya sosyajiya etnosembolistler. Bi taybet divan her dine davin de çi de etnosembolizmê de çi de teoriyên avaker de sembol bona milleta jî bona milletperweriyê jî girîngin. Netice millet yekîtiya xwe bi awakî li ser van sembolna pêktînin. Di nav van semboliya de ya yek jî ya herî girîng jî alayê. Ala jî bi du şikla divê em binirxînin. Yek alayê dewletan û yek jî alayê milletan. Divê em cudahiyekê texin navbêna wan. Alayê dewletan piştî ku milletek dibe dewlet yan ji gelek PKK-yan milletek ava dibe dewlet bawakî fermî ji xwe re alayekê hildibijêre. Alayê milletan û alaya rengîn alayek civakî ye, alayek dîrokî ye. Erê eva çend sal li Başûrê Kurdistanê wek alayek fermî jî pêl dide lê derketina wê ji tevgera millî derketiye û alaya rengîn em dikanin bêjin eva 100 salê vê alayê heye. Bi ihtimalek mezin berê alaya rengîn jî serdema mîregiya û serdemê kevn Kurda gelek alayê cûrbecûr bi kar anîne. Li serdema modernîtê de alaya rengîn eva 100 salê wê ye. Destpêka wê xwe digêjînin sala 1920 wê çav grûbek serxwebûnxwaz ji Kurdistan Tealî Cemiyetê cuda bûn, teşkilatê îçtimaiyê cemiyetê ava kirin. Cara yekem ne maması? Cara yekem li grubu. Belê wê çav alayek saz kirine. Piştre ew alaya di Komîta İstiklal a Azadî li vê alayê xwedî derketiye. Dû re gîhayê xweybûnê ji xweybûnê gîhayê Mehabadê û ji Mehabadê jî gîhayê Hewlêrê em bêjin. Di vî 100 salî de di alaya me de hin guherîn çêbûn giş ne heman yekin. Yani Parlamena Başûrê Kurdistanê ew standart kir anu ka em bikartînin ew alaya standard e. Lê di alaya serhildana agirî de em bêjin çiyayê agirî têde heye. Li Komara Kurdistanê a li Mehabadê işte pênûs û pirtûk têde heye. Li Başûrê Kurdistanê ev standardîze bû, îdî alayek rengîn ya standart heye ku li kî derê cîhanê û li temama parçeyên Kurdistanê Kurd bi gelemperî vê alayê wek alaya Kurdistanê dipejirînin. Esasen sembolê milleta divê zêde nîqaş li ser neyê kirin. Yani mesela yek ji wan şehîdên milletan e. Ev ya jî sembolik esasî ye. Li ser şehîdan jî divê nîqaş nekirin. Ji kîjan partiyê dibe bila bibe, ji kîjan parçeyî dibe bila bibe. Ê ku bo Kurdistanek azad û serbixwe tê koşiyane û di têkoşînê de jiyana xwe ji dest dane, ne şehîdê filan an bêvan partiyê. Şehîdên milletekî ne. Yani ê ji bona doza milletê xwe giyanê xwe da be şehîdê wî milletî ye. Ew dibe vê partiyê de be an di wê partiyê de be dibe li ser van nîqaş nebe. Evana sembolên millî ne û kî ku azadî rizgarî serxwebûna milletê xwe biparêze divê li va sembolana xweyî derkevin. Alaya rengîn jî heyan bi 30 sal berê tün nîqaşek li ser vê alayê tune bû. Li her çar parçeyên Kurdistanê li her derê dinyayê kîjan Kurdekî welatperwer hebe ev alaya xwe dibî. Ji xwe milletbûn ji alîkî de jî yekîtiya giyanekî ye. Yani Kurdek li Dêrika Çayê Mazî jî li Hewlêrê jî li Sanandajê jî
خودی همان هست به وچه دکانم بیجن که اف جوات اف جماعت بوی ملتکی مخابن وان سالن داوین دسر PKK و در دورا ور لسر علای رنگین جی ایدی نکاش ببون دجمن مج خوش کم ده دگوتن او علای برزانیه halbuki damatul diroka alay dinere heri dereng çüye başur yani Libakur derketiye derbasi rojava buye çüye rojalat heri dereng Libaşure Kurdistan'e ev alaya bilin buye ev ya buhtane ku alaya rengin bakın alaya partiye dijmineme jibona berumet bakın var dikın Hevi dikim kujnav peve liser sembol milli ser şehidin vi milleti ser alaya vi milleti liser aha vi milleti nikaş şey neben jiki jam fikret bi bla bi devenem sembolana ben parastın jutune de taku Kurdistan'ık serboxav yekürti çebebe ger ev keşelli peme ma peve İdi nikaş serbest yani parlamena Kurdistan'ı ya mezindikanı bir yer bidir rengi alayıcı bu göre. Yani ala bu devlette o bu millete bir taybet bu millete bindes ne hemen işte. Yani devletin yekbuye Ameriki zede bu kime Rumeteki nadın alayakı. Esasen evi ki bunu devlet pe ve İdi ev sembolna vek beri ne behezin. Dühündür van devletna da idi tekoşine Çini sınıfı hene kodi ramanen cüda hene gelek devletten gelek çar alaya xo guherine. Em bejin Irak'ı şer İran'da Saddam Hüseyin rabu alaya xo guheri ayeta Kur'an ser alaya xo nivisi. Le em hind pevajoya rızgarbuna vi milleti dene dve pevajoya de dve sembole neteveyi grumet ben parastın u nikaşe puçu beradayı jitune dil ser sembola nenkırın. Tevaya ji alayı şehidin ahın netice bevanamrov dve millet. Sedemek dinek ku em bu xurtil alay xoyi derdikevin ev ku dijmine me her hücumi alaya medikin. Yani mesela Türk ev bejin paçavra ji alaya meren. Hat dijmin ki dere tahi devet jüve der xo bi parezi. Eğer dijmin hücumi zaman etediki devet zaman xo bi parezi. Dijmin hücumi şehidin tediki Amerika'yı biskekten verin ser mijara Şeyh Said Efendi u şehidin doza Kürdistan'ı ve tolvan koyu derkevi. Dijmin hücumi aha tediki velat-ı tenasnaki ve tuaidiyeta velat-ı khort biki. Bale. Mamosa ben devam bikey mamosa. No, tamam yani bu tura tamam persebine mi devam? Adi saat diyelim persamış disa işte ya dedim. Az biraz sıraç o da bir persem. Yani çavak mamustago dijmin erişet kija milleti kija qada kil devel burada dijmin la rahate dijmin dukhada bla بنتبه برو بقنة جبوين لا تأتي مثلا دجمن أريشا عالمدك أريشا نخب بي لا تويدك يعني زمان وشيء الماء أو كسيكو بنا اللي هانجي دولا كردستاني أريشا واندك وكذن أريشا وكي جبوان تشك أم بيجن كسيكو كرد بنا ترك أريشا وان لكن جبوان إدي أم قدي يعني أريشا وان لكن ev kesiku asıkla kurda le kurda tiyakwa jiştiyel jubovan erşavar lakin valad parazim em jubo ve debaku düzmün erişa alaya mekir o
هيا إيرو دنگی ما اف قصبل ندهات يعني شو بيجي بس ما فكرة شخصية قالوا از دبيجم جبركو دنگی ما نهات هشمنديا ما لتوي كما جبوه اگر کو هشمنديا ما لتوي خود بنا رفلكسين لتوي بخود ديكاتن هولي لدجمن ام بيجن بلا كفر دكن هلا كنت شوك نورماله دنگ ناكن يعني بيجن دنگ ناكن يعني رفلكسونه اگر کو هشمنديا لتوي ببا او بخوا لهمبر او قرابية دجمنة دسكنان هلوستكي نتاوي إشان دادم كماسيا ما چيه قالوا الوارده يعني ام علاقة افقاس يعني بالراسي بالزيادة لبرازن آجان بيجن يعني الهمبر دجمن دجي دجمن علاقة افقاس برفرد لبرازن الله اگر كنا چما كماسيا ما چيه كلام يعني Böyle ki ecber her tiştir bası galiba iro çülüpe sarıya konkujiya maraşe ecber şehmezardık mı konkujiyi tabii ki o konkuji ne bu mezhebi yatıştekten abu o jisi maraşlı kurbun bu kurbun ama ji alevti mi mezhep kırın evku katliamaki girin çekirin mesela Ali elbette ki وقت فات آن زمان نه دو اکمال کار جداتی میزد که مثلا ایرو خودی دولت آل جبویان امبیشن گلک جیادا دولتی ifade کرد یعنی نقش دولت بونه سیمگا دولت بونه سمبول دولت بونه مخابن حتی نها جبو کرده دولتی که سرخابون چه نبود جبوی آل belki peşeroje bir guherandırıcı ama de tiştekten heyi dema set sali da pır cihatiye bu karani kod evi seruzdan çekirini beşek yani belki sembola iro tam ala iro hatiye kabul kırın hükümete bakıyorsan da ev sembola jine be cüda hatine kabul kırın ezhin tiştet hazır bisa beliya ev kebejim مثلا لسر علی که فاتانی زمان هزار و نسود بیشتر کمال تعلیق کردستانی به نام کمال دزگانی جواتی کردستان تجربه ده هزار و بیشتر لکوش کردیه جهاتیه بکارانی یعنی نه وقت شکلی رو برکی جداتی هزار و بیست پنجاه جیل لسر قناق حکومت گمگمی یا وارتوی باورم به دست شیخ عبدالله ملکانی هاتیه دار بسنده یعنی هردانی کجا ساله بگوره کجا ساله 1025 da dema bartoy digirin ya gılgımi ve çağı Şeyh Abdullah Melekani ve çağı komutan ki ya desta ala Kurdistan içeri hırdılar ser hükümeti ala takada ki ne bu ala Kurdistan'ı hırdılar pışra yani de okey da de gelek cihada خیجوی دیو کی داشتی 27 دا کومتا خودنی از وارم سوریه دنخرتی بگلک پیشروی کردستانی روشنبری سیاستمدار کردستانی و اکرم جمیل پاشا علی بدرخان بیگ نمجو سنی بیگ و فلان شی ala Kürdistan'ı bir şekli pejramdını yani evki da duy dönemi da nav komuta koyduğunu da پشتم میزد که علا کردستانی 27 حتی 30 احسان نوری پاشا zaten اوکی yani که فاتانی زمان لسرچی آگری yani رمزا اوکی işte da که آگری به دست خودی اوکی که هرده ده داوی داجی هم میزد که حفظی قانونی داشت 45 داجی شو کمارا کردستانی پایتخت محباتی رسمی قبول کردستان yani belki ya euro belki cüdattır be. Nihayetinde de sala 2004 da hafti kanuni da işte huwa herkes zanıd hükümet bazar Kürdistan'a başvurdu da resmiyeti
çebu hat kabul kırın ilo hamur kır. Al haliyle yani Remza milletu netev devleti. Kurd ve gavi devlet ki Kurdatını. İro federal devlet heyi bıkartını. Evet gidemedi. Rojava Kurdistan'ı renge gidemedi bıkartını. Bakuri Kurdistan'ı mizet gele kes yani ala Kurdistan'ı ve ala netevi kabul nakı. Yani ev jurhi Kurdati al her tişli netavi. Ama disaji jiboy mesela netevi jiboy khudi beva khudi netev khudi zaman khudi devlet semol ki başı bakaran navi khudi derket navi jiboy peşeroji elbette ki o hez kuvvet de kurdaji yani çünkü sembol mühim sembol gerek mühim jiboy milleta yani ala Kürdistan jiboy rastiji mühim hem zede mühim مخابن من نقاشی تکرنی işte çama hava ala Kürdistan'ı ne Kürdistan ya Berzanya va milaka mecburi falan tişti yani bu yok işte gele kes division ne ticaretiniz zaman yani division division işte va ala Berzanya gele Kürt division ve alikari PKK'yı hani kesidina işte ala Berzanya ya ala kidbe bırakıyor. Yani niyetinde ala Berzanyan'ın yani megoya işte Berzani tüne gul ve ala bakarat yani davya bir set salida Kürdistan'da tip karani. Ye dünya get fuat ezbarım ser ali çencara nüvise kidur nüvise kek fuat daha zede belki berfere ani bu zaman. Mesela dema merul ala Kürdistan'ı mezedike ve jahat sali حفت هزار سالی ورده به رونایی تریجا چند آریا و به 2780 سال به تمام نوروز یعنی نقشاندر یعنی ایرو مرد کاره ویا که ببینه یه دنا جیبوی جیوان های جیبوی پیشروجه یعنی حبیکی سمبول آلی اون باش دزانن امبیژن لسر آلی چهار رنگین پیکاتیه لسر رنگی جی سپی رنگی 21 دریش آتنه هوله mesela roz, peşa roz kuraya dirokiu refresha prvu pekatya Kürdistan'ı ki biz yek treje rozi ki vata roza biz yek adare ceza nevrozi salani nişanıdır. Eva ki zaman ser Remza ala Kürdistan'ı rangu ativi yani kes sürüştü xuza Kürdistan'ı so xuna şehidin Kürdistan'ı zer ronahu azadi spi aşiti. Mesela mesela bize bakın tamam çıka al vakacı mühim ne bir da ama bu Kurdayı yurtdaki mühim. Avan devan işte da Kürt dikarın var bahar. Her Kürt dikarın bahar. Komünist mi, sosyalist mi, dindar mı, liberal mı yani Cikijan Parti de beraber fırnakı servan esasa Kürt dikarın ve sembol le xutibe ve bu peşaroji, bu neta vapoş, bu Kurdatiya hoş, bu devletleri yani dikarın seri mesele ittifak çekti. Ha, sıra Kürt embeni ki her tercih dikarın belki cüda şura alıcı çekti. Ama yani bir sadece çar tercih emdirici iddia Kürt'da Kürdistan'a ki. Bu Kürdistan'ı ici ve çağı havcı ki sembol ki mechebi. Çünkü ilo düstü devleti nav netevi henin hamu evkiwan Remzawan nişanawan evki aliwanın yani. Embeni de spori da var abodiye da var siyaseti da mesela her alida bekartine. Yani ev dizatiye millete cikte hem temsilen millete hem de temsilen devleti. Yani. Yeme devlet ametini barışması teslimiyet ama temsilen meclis hepsi teklifi. Jivaniyet elbette ki al her tişinin illacı alna ama lej boyme kurda hakikaten evzem ki em ser Remza sembola alayım dikarın jiboye ki ya em beni partinin aynı bu hevdi yani ama milleti Kürt vekmina milleti deme em vek milleti davgekevin besarı yani iyi olmaz sen bir hücratın başı çebu Bağdat'ı tümezedi ki Kürt alakı belirli kırlı Kürtler kırdı. Kendeki bir saat beri müzakere şey havliş kırdı yani. Çım ala Kürdistan'ı bir kartını. Ama Arap alakı karın slogan var ki o da vizin yani. Kürdistan'ı cüzdanın yani oraya ki başı her ağabayda civakeda alci sembol ki başı. Evet yani
Edisa bizim al her tişinin mesela tişi her yıl tabii biz bu kurdan ne alın cikidacı yani zamanı خودی عرض خودی ایدئولوژیکی نه yani خودی میجی نتوی ama alcı mühim yani derketin alı jibo kurda işte ki evzel başla ecdivecim yani her kurdaki de mala kuda de her berida ve gabi nikaş alı ne ikramı başları خودی derketin jibo neta ve jibo zamanı jibo peşaroza jibo millet bunu jibo devletini ve gabi sembolaki başı خراب نه وقت مگویا واتای میشم آخوند واتای او یعنی واتای چه خراب نه براستی مرو تا فکر جلو کا کرده 7,000 سال حتی روزی ایرو او علامه به شکل و سمبول خوشی اوجی جلو کا میجی نه پیشیامه یعنی ام زانی که 7,000 سال هم دی دنیا هنه یعنی و tabii جبوی یکتی میجی هنک سمبول مهمن یعنی جبوی ملت سمبول جیکداجی مهمه براستی سرویجی کرد پروریجی جیکداجی حسکرنو او کا پاراتن عالیجی جبوی نتاوامه تشکی باشه نه خرابه yani. Evet, gelek sıfatı yani tego başa la kharabe az numune ki bidin mesela albejim ev kesi ki khudi devletine evet alava lay nikaş kırın sun jara lay nikaş kırın ne labbera khoda ne jev devlet edin herkesi ev alıdıra yani hürmet efendim nişan dedin evet tır dibejin Çirokeki Atatürk'e dibejin jarla dibejin Atatürk nizam şuya kodare leser birinin gibi de ala Yunani rakısına gotiya başıya gotiya ala dijmine me gotiya la bilin bakın çok dijmine me ve al hürmet emel ale aynı Atatürk Alikar Atatürk jubo dijmine ev dibeji kafir gavur jubo Yunan ala Yunanlı gira hürmet efendim nişan dedin jubo kudibeji kudremel jubo ala brekhoji ev girami hürmetli nişanladı. Lever da jukha duruti haya yani ki dibeşi bla bebin. Ev yani jubo ala tego her tişne ne? Le iro jubo her tişne. Iro. Ama her gaf her tişne. Ya mütefem. Belki bu bora biriz. Ez Juvantiya xoda varda Paris mevzu her kuş bu Paris. Ama belki jibo korda hani korda her tişne. Mesela ben bejin 20 سال بری و دا دما سوسیالیستی دما ام چپکر بون ام زیاده سوسیالیست و کمونیست بون آل جبوی مقطعش تک ifade نکرد قام خبر هم جالیتنی بود بله yani gelektiş meyalaklar zaman medbu madem tu Kürt ki baş tivi gere tu Türkiye baş bizanı tu pardon sosyalist ki baş tivi komünist ki baş tivi gere tu Türkiye baş mı peyi rastı yani alakadar nekir servis vejim İro sembolü her millet mi goya dostum devletine evdeki bu imece özele hatta devlet şu nakın kaşkını bu imece hazır devzele bale jiberku İro bu yakitiya millet imece bu endin millet endin devlet evzele yani gelen bu sembolü bu khudi ortak sembol mekiş ifade etken goya diroki meru mezet ke 7,000 sal hatta roja İro تشكي ترسينه جوي ملتي كرتش كيرك باش شهيد ما سرشتيا ما خونا ما رونايه اشتي ifadetك ام بيجن وقت منا علي كاسي قال دا كرا حقي دا جدا ام دي صفه ما كارجي نكن يعني حماسي نكن هر انغور هر ملتي اتي تشكر نجيب كني كان امي رجال فازكن حرمتكن البته كي ام علي دنا جابنك اما علي دا كرا وقت منا اتاتürk ودا دا كر جدانن او سياست باش زانه فيل بازن yemek kurda siyaset medarı meki masiyon hemen. Yani partiyu siyaset medarı me he lev ki ala Kurdistan zira ma baxudi mukhabil he cimina çetkin ala Kurdistan digil ser masa bandal etkhani. Avrupa'yı Türkiye'yi verin yani. Al he mesela beni İrol dijitiya ali Türk'tün siyaset medarı mantıkın şahsiyeti mantıkın partiyu rehistri kurda çıtkın kaç teknakın müthiş tekne gitti yani la bel تفاندكم يعني تفاندكم تشتكي تقاضي بيج دريجبكم ام بيجن تركيا شابو راسوا كومونيست ماركسيست ام بيجن اتيست والهمو جيبو على ترك لا دقاشكن الذي سار لا كوكي تونه بشوفه
Le meda ebejin herkes çavakın dibejin düzenin mesela PKK. Belki de nizam komünist, Şam komünist, dibejin Kürde komünistin. Valla ser ala me hem kaçtık hem nafazı, rastras nafazı. Yani ba teşki psikolojiye. Em zanım ki valla gredaya dijmine yani rasti eve jiber ku to hem jibo Kürdistan bece eşerdikim Azadiye Kürdistan hem yuttu sembol Azadiye Kürdistan red biki. Eftişeki acebe. Eftişeki jibo aklime listike. Ama ne tişekmek milletlerin de tüne. Em bejin komeki Türkiye'yi bela kola çizme bilbi. Eğer ki bece em al hastakar al şiye mera al ne lazıme mera nizam demokratik ekolojik lazıme. Vallahi valla dıkhanı kırın. Hemu Türk valla dakika de dıkhanı kırın. Hafsal esas memleket beri hafsal yakşum. La komünist beci dindar beci çid ve bela be. Eğer ki usa beci diye Allah fazın ala Türk mera ekolojik biyolojik lazıme. Vallahi valla dıkhanı kırın. Lemeda em kesin harekinin. Em kesin harekinin le bir asam bir hatta bejin. Rati çuba bir rati de jiberku bana yani cikila pışa vallahi cikila ya. Yani paşma dişteki kreşe jibove rastalat de bejin em ala kurduna kazı. Vakitin hem devlet buyla kurducuyla kazın. Kurdistan'ıyla kazın. Ya tutuşu kazı. Tukade bela kazı yani. Sebejim. Yani tişeki acaba yani emalat dibinin jibo ve yani hafsal beri çum velat en dawiye da men gel weli bername hebek belav dibe keke ilami to hebek topi ser hebeki beli yani xozla dengi mebiçe her kurdi wekem şad fikir her kurdi fikir ya jibo ne wa jibo peşaroja jibo milletuna jibo devletuni evzeleki her Kürt ala iro kijan perçe da beraber ala Kürt'ün Paris'i jibo yekiti jibo Kürt'aki yani siyaset ala jibo Kürt'aki evzele yani ez de xazım her Kürt'aki siyaseti vedatır jev ki ser Remzi Kürdistan'ı yekiti mevzu yani yekitiya mevzu şey ki başları da fazla me ev inşallah ev jibo yani gerek spas Beli. Roje Davi kabla demi sekek fata persim. Roje Davi unduzala eriş ser şahsiyet tekrar. Yani çap rastı Türk. Hatta komünist belki Diyarbakır komünist Kürt. Beli. Aşo komünist Kürt mebaruca ciddi varaj lewak diyet palasin Türk eriş şahsiyet tekrar. Çiye Nazarım faoderden şey. Bazı komünist Kürt. Yani nefasiya 6 sal beri. Beri. Lekvat var revşa hali çiye. Çid beji yani baçı la kokiye. Yani to hem beji yekem beji az komünist Kürdüm. Kürdü ben dest gel Kürt ben deste. Hem de bu azadi to şerdiki ev vakidince ev kesku bu azadi cari fedaya. Jiber ku şeyhe ne proleter jiber ku şeyhe to haber dedikleri jixwe diroy ke da qab proleter yani proleter ya diroy ke da tu velat ki da şora şeyle kire vakidince diyor ki Kürdistan'da ev kesku ser bilin kire serok yuval ne proleter habu şeyhin seyidin rolak birin fadakar emdikanı bejinla felaket fadakar jibo ve ez nakhwazim felaket jibo Kürdistan milleti bindes lemeda dibe yani gelmeda komünistler meda dibe komünistler gelledin de ne haber evtişi acib va acibiya kenge daviti zıvıt kemasya meşi emçi bakın yani yekem mijer bira belane be em disiplin herin bari mijera komünistiye ver dışarı emrov nikanen nikaş bakı komünist Türkiye bira brezike komünizme ve gredayı dizanen ko ala ve devleti remza dagirkeriyeye komünisten Türkiye bira komünist
ve alaya naparezin. Naha flamaya partiyan hene u alaya milletan hene. Jibervet seride alaya milleta ve devleta jihe cüda kır. İro boyçem ala rengin duxwazin li her der pêl bide remza têkoşîna serxwebûneyî ji ber wê. Yani û temama pêkateyên Kurdistanê dikanin xwe di wê alayê de bibînin. Ew ala dikane yekrêziya siyasî jî pêk bîne. Yani Komünistên Kurdistanê alaya wan sor dikanin sora alaya rengîn ji xwe re bihesibînin. Dîndarê me, İslamîstê me ji alaya kesk hez dikin, rengê kesk jî di alayê de heye. Liberalê me dikanin rengê spî ji xwe re bigirin, yan aşîtîxwazên me. Lê bi sedem ku remza serxwebûna Kurdistanê ye û tenha dibin wê alayê de yekrêziya siyasî a neteweyî pêk tê em vê alayê weke rûmetekê bilind dikin. Îjar êrişên ser Şex Seîd Efendî bi du aliya divê em lê binerin. Yek şey Ümit Özdağ, Devlet Bahçeli, Fatih Altaylı dijminê me ne. Dema ew bi me ra dijminatiyê bikin, ev tiştekî asayî ye. Yani îro devleta Tirkiye li sê parçeyê Kurdistanê şerekî tund û dagirkerane dimeşîne. Partî sazî rewşenbîrê vê nîzamê pir normal e dijminatiya me jî bikin, dijminatiya Şex Seîd Efendî jî bikin. Micara Partî Komünîsta Tirkiye şaxa Diyarbekir tiştek dineye. Yek jê li hember serhildana 25 ev serhildan jî ne serhildana Şex Seîd e, serhildana milletê Kurd e. Li paş vê serhildanê Komîta İstiklal Rexistina Azadî heye. Ev serhildanek milletekî ye. Li hember vê serhildanê li ser navê komünîzmê parastina komara Tirkiye rûreşî ye. Ev ne komünîzm e, ev Kemalizm e. Yan dünya di nav teşkilatên Partî Komünîsta Tirkiye'de şaxa Diyarbekir beyanek wer derxist, ev îjar dubare rûreşî ye. Li wî bajarê ku Şex Seîd Efendî û hevalên xwe hatine sêdarkirin li ser navê komünîzmê û bi destê Kurda hücuma li ser serhildana 25 û pêşengên wî du qata rûreşî ye. Ne tenê Partî Komünîsta Tirkiye tehaqe tevgera komünistên Tirkiye jî beyanek derxistin û komara Tirkiye parastin. Na divira de du hücumê wan hene. Yek jê ew ku dibêjin ji Şex Seîd Efendî û hevalên wî re dibêjin watan xayînî. Divê em ser vê bisekinin. Yekem Şex Seîd ne ji welatê we yê, ne ji watanê we ye. Ji wana tu yekî re bêje tu watan xayînî ye, divê hûn her du jî hemwelatiye hev bin. Şex Seîd welatê wî diyar e Kurdistan e û li Kurdistanê bo azadiya milletê xwe têkoşiya ye. Hûn dikarin bêjin dijmin, lê ne ji heddê we ye hûn bêjin watan xayînî. Bi sedem welatê me ne ji hebû. Em Kurdistanî ne hûn bêwelatin. Li Tirkiyên Rojava nexwediye welatekî ne. Dema ev komar ava bûye milletekî Tirk tin nebûye. Welatekî Tirka jî li vê erdnîgariyê tune ye. Hûn bêwelatin û hûn ji Şex Seîd Efendî û hevalê wî re dibêjin xayînê watan. Em ne bêwelatin, em li ser axa xwe milletekî qedîmin,
Şeyh Said Efendi jî yek serkeşê serhildana vî milletê qedîme. Em ji were nabên wetanxayînî, bi sedem wetanê wan tune ye ku wetan xayînî bin. Yani ji bo re mere xayînê welêt bi divê welatekî mirov hebe. Evanê bêwelat hücumî me dikin û ji me re dibêjin hûn xayînî wetanin. Ev ya durûtî ye. Dijminatiya wan qebûlê me ye. Em dijminê hevin rast e. Ev 7 sal dixwazin welatê me milletê me ji holê rakir ji vêya wêdetir dijminatî tune ye. Belê. Ji dijminatiya wan re tu gazinê me tune. Dijminatî bêminnetî ye. Belê. Fakat qerne di dijminatiya xwe de bêedeb bin. Bêedeb bin. Belê. Yani bejin Şeyh Said dijminê devleta me bû şer kir zora me çû me û giş kuştin. Ev ya Evet. hak dijminatî. Belê. Lê ew îdiayê vî rengî durûtî ye. Ya din jî dibên kirêgirtiyê emperyalizmê ne. Yani îtiraza vanê navê wan komünîst eslê xwe de kemalîst îtiraza wan jî ev e. Naşerê 918 û 23 ji aliyê siyaseta Tirkiye ve gadibên têkoşîna rizgariya millî bû, Millî Kurtuluş, gadibên mücadela millî bû, gadibên şoreşek bû. Wexta ki tu wer pênase bikî, kîl hember vê derkeve dibên hûn kirêgirtiye emperyalizmê ne. Kajer li vê derê emperyalîst kî ne û kî kirêgirtiye emperyalizmê ye? Yekem şerê 918 û 23 ne şerekî dij emperyalîst e. Duyem ne şoreşek e. Sêyem ne têkoşîna rizgariya millî ye. Şerê 918 û 23 berdewamiya şerê cîhanê yê yekem e. Erê 918 de li Ewropa ev şerqediyayî dewletê Ewropa îdî şerê hev nakin. Lê li Rojelata nêzik, Rojelata navîn li Afrika ev şerhîn didome. Serokê tevgera 918 û 23 kadroya İttihat Terakî ne. Kemalîst jî di nav wan de ne. Duan sala de dijminatik navêna Kemalîst û İttihat Terakî de tune ye. Yê Mustafa Kemal derdixi pêş Talat Paşa ye. Ev jî yek ji serokê îtihatçiyan e. Terefê vî şerî giş emperyalîst bûn. û İttihat Terakî ji dema şerê cîhanê yekem de desthilata Osmaniya destê İttihat Terakî bû. Heger ew şer li gor rêzikê komünîzmê ev şerê parvekirina cîhanê ji aliyê emperyalîsta bene. Heger ev rast be İttihat Terakî û Osmanî jî terefekî emperyalîstin. Na peyva emperyalîst jî yek berî Lenin bikaranî navê heye, yek jî piştî Lenin. Beriya Lenin gotina emperyalizm ji bona ew dewletên ku li dor xwe fireh dibin welatê din dagir dikin ji bona wan dihate gotin. Piştî ki peyva kolonyalizmê derket û Lenin got emperyalizm kapitalizma monopolist e, ew wateya wê hat girtin. Bu wateya ewlî dewleta Osmanî ji xwe dewletek emperyalîst e. İttihat Terakî û Komara Tirkiye jî dewletek emperyalîstin. Yani serhildana 925 li hember dewletek emperyalîst e. Hûn nikanin veya bi hevkariya emperyalizmê ve izah bikin. Kadroyên serhildana 25 şerê dewletek emperyal dikin. Hûn emperyaliya dewleta xwe vedişêrin, hûn têkoşîna millî ya Kurdistanê dikin hevkarê emperyalizmê. Di vê xalî de jî tu dokument li ber destê wan tune û di rastiya xwe de jî İngilîzan
تو آلیکاری ندایه سرهلدان 1925 kadroyen Komita İstiklali Yusuf Ziya Bek u Halit Bek di nesil 23 de bi Sovyetê ritekiliye wan hene. İngiliz ne pişgirê serhildana 1925 ne. Lê duan salan de devleta Türkiye hem Fransa re hem bir devletê Nekbûyê Amerika re hem bir İtalyan re û dibin re bir İngiliz re ew hevkarin. Yek hevkariya emperyalizme dikin komara Türkiye buxaye juxa komara Türkiye projek devletin emperyalı yani ev komara vakırını dibine ve de esasen hikmendiya Britanya heye Britanya xostiye lehember Sovyete devletik tamponi hebe goti em ve devlete dikanın peşi li belavuna komünizmi bigrin. De hemen demede Sovyete jî fikiriye ku devletek li vir heve li hember Britanya özmereb tampon be. Yani salê 1923 her du devletin dijminê hev di mesela komara Türkiye'de wek hev difikirin. Her du jî li hember xwe pêwîstî bi devletek tampon dimînin Komara Türkiye encama ve hevdaneye. Yani esasen Komara Türkiye tesadüfek dirokiye yani. Ujda mezrandına ve de hayam bir iro. Tüm be emperyalista rehevkari kiriye. Ser nave emperyalista çunu Kore'ye leher deri cihane kiregirtiya emperyalizme kiriye. Komara Türkiye'ye. Ew de rewşa xwe vedişêrin û dixwazin bawakî sexte çêkin ku İngilîza piştgirî daye serhildana 25 ji bona Musulê yani Başûrê Kurdistanê bi dest bixin. Halbuki dema serhildana 25 de konsulekî Britanya raporê dişînin ji Londonê re dibêje ku em fikir dikin ku devleta Türka li pişt vê serhildanê ve. Analiza wê ew e ku devleta Türka Kurdê Bakur rakir serniga ji bona Kurdê Başûr jî rakin serniga Musulê ew bi dest xin. Binêr du devletên emperyal Britanya û Komara Türkiye her du jî di heman demê de li hember vê serhildanê ne. Kirêgirtiye emperyalizme devleta Türka û kadroya wanin. Serhildana 25 li ser dinamîkên Kurdistanê derketiye. Ku ev serhildan li darxistine kadroyên modernin ji xwe ev ne serhildana Şeyh Seîd Efendiye piştî kuştina Halit Bek û Yusuf Ziya Bek îdî pêşengî bo Şeyh Seîd Efendi dimîne ew jî veya wek wezîfeyek millî û dînî kabul dike û pêşengiya vê serhildanê dike. Mamosta yani ev karê tevgera azadiyê ne? Rastî. Belê ev serhildan plan kiriye bona wê her deverê Kurdistanê kar kirine Komita İstiklal an tevgera azadî her du nav jî tên bikaranîn. Piştî kuştina Yusuf Ziya û Halit Bek Şeyh Seîd Efendi derdikevî pêş. General İhsan Nurî di nav deyî. Fehmî Bilalê jî di nav deyî. Vana giş kadroyên modernistin yani. Rast e Şeyh Seîd Efendi xwedî hestiyariyek dînî jî pê re heye Şeyh Nakşibendiye li axirê tu kîjan tevgera millî binerî li Amerika Latînî jî, li Afrika jî, li Asya jî oldarên wan milletna jî tevgerên millî dibin heta pêşengiya millî dikin. Yani kes nabêje Emer Muxtar yekî Müslüman bû serhildana wê îrtîca bû kes tişkî wer nabêje. Evana hişmendiya Türkaya siyasî û ideolojiya wanî fermî berê cîkî maqûl didin xwe işte meşoreşek çêkiriye medeniyet anîne Kurd
kevneperest bûn, dixwestin îrtîcayê bînin. Ev esasen tezê Kemalizmê, tezê dîrokê Fermî ne yani. Van tezê dîrokê Fermî mixabin îcar bi destê partiyê navê wan komünîst dimeşînin. Ji xwe xurtbûna Kemalizmê piştî salê 1960 bi destê çepkiran Kemalizm nav girseyan da belav bû. Yani berî şêstî erê devlet kadroyên devletê Kemalîst bûn, lê nava millet Kemalizm ne berbelav bû. Bi sedem ne berbelav bû Menderes kanûn derxist bo parastina Mustafa Kemal. Dizanî bû ku nava millet de dijberî dijminatîk li hember Mustafa Kemalê ye, ji bona wî biparêzin bi taybetî kanûnik derxistin. Piştî 1960 işte darbeya 27 Gulanê dîsa bi destê çepkira, renk çepkira yani ji Doğan Avcıoğlu bigire û heyan bi dev gencê û bir di wê de evana îcar hilmek dan Kemalizmê ji nûh de nav girseyan de belav bûn. Edem ku li ser navê komünîzmê dijminatiya têkoşîna milletê bindest dikin û komara Tirkiye yan dagirker û jenosîdkar diparêzin, du cara nalet li wan bê. Hem navê komünîzmê xerab dikin û hem jî eşkere zulm û zordariya komara Tirkiye diparêzin. Belê heva. Gelek spas babose yani gelek tişekî balkêş got, tişekî dîrokî got yani mecî şixwara bihîstin yani mesela ev ku yani hinek tiş bi teoriyan tê gotin hinek tişî bingehê teorî dikin şunu belî wisa kir yani li teorî kutê li şafkariyê we me re nîşanda rastî ez bala min tişekî dikişine ki ev debê îro jî duh jî ev milletê bindest yani ittifaka xwe pireh kiriye tevl emperyalizmê dizem şid ve bile hemkarî şekilde wana serdest ketine. Ev kesî ku ev milletê ku tenê bi xwe maye ittifaka xwe tune biye wana bindest ketire. Gelê ku yani bijara me Şeyh Saîd'e eğer ku tevgere azadî binavê Şeyh Saîd'e xwe derdike azad ebe tevl İngilîza hemkarî bikirana tekne düşüyor. Fikrimle. Komara Türkiye proje İngilizayı. İngiliz alikari nadın serhildanê Kurda. Na Türk dibêjin melhember heft duwela şer kiriye. Ji nesûd hîşta heyan bi nesûd û bîst û sisiya. Şerê wan li hember Britanya, li hember Fransa, li hember İtalya tineye. Hewl didin bi wan re li hev bikin. Şerê İngilîza kirin dîsa Kurdin. Şeyh Mahmudê Berzenciye, Şeyh Mahmudê Hafid şerê İngilîza kiriye. Li dinyê cara yekem ku teyara sivîl bombebaran kirine İngilizin û li Silêmaniyê bombebaran kirine. El Entabê û Maraşê û Rihayê ku şerê Fransîza kirine jî ne artêşa Tirkiye. Dîsa ehlê wê derenî, insanê wê derenî piraniya wan dîsa Kurdin. Na bi dewleta re têkilî dayîn li gor rewşê li gor konjonktûra cîhanê ye. Lê mesela Kurda xwestiye bi Brîtanya re kar bike. Serdema Kurdistan Tealî Cemiyetê çûnû bi Brîtanya re dansendin kirine û gotine em ê sînorê xwe daxin Behra Spî, Behra Naveras. Hevdîtinê wan hene. Ji Brîtanya xwestine gotine hûn piştgirê me bine me dakevin wira. Fakat Brîtanya piştgiriya Kurda nekiriye, Taliyê piştgiriya ji bîst û du da pêve ew mijarê dîrokiyê em nekevin nav, Brîtanya piştgiriya wan nekiriye. Komîta İstiklal dema bi Konsulê Sovyetê yê Erzurumê re rûdinin dibêjin em ê dewletek ava bikin
emi da kevin bahra reş biner di 2021 de hedefa rêxistinê millî Kurdistanê derketina behra spî bi sedem difikirin ku Brîtanî dikanin alî wan bikin. Fakat Brîtanî alî wan nakin, Brîtanî dibin hevalbendê Kemalîstan. Piştî ku tê famkirin komara Tirkiye bi plansaziya Brîtanîye tevgerê millî Kurda îja derin bi Sovyetê re dansen dikin dibên em ê derkevin behra reş. Hatta konsolê Sovyetê ji wan dipirse dibê ma evên Trabzonî ew ê qebûl bikin dibên melhev kiriye li wira pirsgirêk tineye. Yani dema tu şerekî bimeşînî helbette şora li derfeta bigerî. Lê serhildana 25 de ji kop ve derewe Britanya tu piştgirî nedaye serhildana 25. Ê kirêgirtiya emperyalizmê jî ewin û ê bi xayîntî hücûmê Kurdistanê kirine jî ewin. Belê mamoste. Gelek spas. Ez kek Sirac Oğuz da bipirsin. Gelek me gudarî kir. Emin ki derek man dîsa jî yani li gor dem baxa li gor demê li gor dema berleme. Biraz Oğuz yani ev ne cara yekem ev zaten erişi Nicat Peresi Türk Çapırat erişin nişemeyle tevdikim. Le icat dişku bala mıkşan icat ev henki bu rojev. Henki bu rojev yani la bera kal siyaseti de mesela embejin İyi Parti şiye İyi Parti. İyi Parti şaka Diyarbakır'e gelle kes fakatiya. Beli gelle kes fakatiya. Guam kabul lakin yani Şeyh Said'in kan hakaret bikin. Vakit dinci laber hele partilerle kaç şey dibe ya laber akla şey dibe asıl siyasi ezelde askere bejim mesela Dem Parti Dem işte laber Dem bana hiç kötü dergetti. Başa le saroki var İmralı usalla beje yani em çıma le bejin em çıma ve şartı bakın bana herkes buzar yani. İmralıcı bu Şeyh Said usalla gotiye. Dem Parti de paraze, Şeyh Said de paraze. Gelo, ez herkese dibicim, öyle dibicim. Vaçıla kokiye. Yani tu hem İmrele dibicim serokim be, filozofe hem deme, riyasist hemin, en bir riyasist hemin de parazın, le alternatifi bu dünyaya, le hember kapitalizmi alternatife moderne, ev kesin oturdu parazit fikri, ev dibeci ev hemeş yani hemeş şahsen derdik hemen. Hunci şahsen de parazın. Gel o MP bağır bakın. Bak dürüstiye MP yani MP bağır bakın ki Dem Parti bıdırıcan şahsen de paraza. Hem çağ bağır bakın. Kerem ki. Tırsa seyemi ez bejim bersi vay kurtasi dedim rasti belki ev dve müjarek bi seri xwe programek bi seri xwe o müjarek bi Beli rasti. Yani ez bitu peyva bejim geli kod gelebiye baş bizar be ez dvejim u dvnisim hergavji li peşte gotine xwe men paradigma apo malxarabiya Kurday ji bo neteva Kurd zerre kadar tiştektine ne zede havcen ne ser münakaşe kirmiş. Beli. Rawş beliye li Kurdistana Bakur jî li Rojava Kurdistanê yek tişkî balkê şeyî zamanê Kurdî perwerdeyî heyî mesela wê kanûnek çê yasa çêkirin yani kanûna Rojavayê 134 madde danîn navê Kurd tê da tunin peyva Kurdî tê da tunin. Peyvekî Kurd rast maliya Hem serokê wî partiyê min Stek TV bû Stek TV da gudarî kir divê tu tiştê me yani yek dünyayê da ne ji Kurdistana ji bo Kurda tenê hemû dünyayê da yek paradigma apo divê ewzele gerek Kurd biparêzin hemû dünya qebûl dike ne şerê falan kes bêma kes hemû erdibêjin yani ew tenê na gelek siyasetmedarê wê hêlê dibêjin şer dernetke şerê Filîstîn û İsraîlê jî wî gerê didin yê dünya mühim ji min re pir ecêb hat wek Kurdekî yani aqilê min nagire mantiqê min nagire kek ez nakevim cîrokê kek gelek baş îzakir spas jêra Kurd gere bizanin di got
hevalbendiya digo eş çıktı mesela Türkiye kısayet ki Türkiye başını zanı bir minamı digo azadiya jini yani leser azadiya jini vek ne bir mer falan zani özgür kadın eş savunmak yani işte verdi bizim mal kharabiya kurda yani de diro ki da de ne millet ki da juho hala lehela kurda da evka kurda da işte var tuna em ne karın bizim artık falan bevan yani dikkat var siyasi da var duvar ekta işte kulu tuna yani işte o Paris'i kur em ne karın servis edem rakashana kes kurt bir yani Hamud vejin paradigma apu malxrabiya kurda ya xalas slogana jina azat malxrabiya kurda yani evji ev bilinçli dikir ha ev devlet ev da kir falan bevan ev tem naqaşa kirni ki piştamana ki bir mantığı dema ya şiktana kurt gelev ya baş mısanın rastı ji düzümnati münüjnati dina rasta rast malxrabiya başka tiştekinde yani kurt hacı xabın gelev ya bizanın ne parizin muhabin ji de parizin ev tiştana ورن سر گوتن ترکا و دولت و سیاستمدار وان و حقی شهید ما شیخ سعید حقی شیخ سعید البته کی اوی هرگاه ویرشی بین سر شهید merci سر merci دینجی çünkü سروکی وان دامزراندنا دولت Türkiye'de İngiliz abxokır. Vak şey sahibi kesidin ab ajaniya İngilizce suçlar dikın. Mıxabın dirok zanı hamu Türkçe başlı zanı dema devleta komara padişahı Türkiye hatiye avakarını ki İngiliz piştavanın hema general Harrington. Dema te İstanbul'u desti xuda ser irada İstanbul'u Atatürk gel gemiye sardıkı dişini Bahraraş Samsun'i Atatürk terre hatta Sevazi kadar çenme ve salonif kongre erzimi falan işte tevaydı ki desti İngilizce. Yani gerçekten yani zaman mı koyar nakem bir ki şu gelek başladı zaman yani komara Türkiye avakırna damezlandan avi eğer pişkiriya İngilizane ve iro komara padişahı Türkiye tüne bu yedi ya jemera düşman demişti emjüvenin ki ne bu ta em kurdun ya hafta salı em serbi ardının امجکو هاتنه و عردیمی و ولاتی واریمی هنجکو هاتنه وقت ملت کی تومار کرد ج بالکان او جدا جدنا آنی نو ملت کی نو چی کردن سروکی وان یونالی سروکی وان جمهوریت ملت برای نه فهم کردنی yani ne Türkiye'ci Atatürk bu ne Türkiye'ci böyle yani Atatürk asıl taş belirli çok şükür ki yeme kurda ve Şeyh Said Efendi bugün hatta rehberi kurda edina همو با وکاله وان بلینن کینن چنن کردستانینن برومتن بقیمتن ناف کرده دا او هر دم هر بیجی پیش روزی او ام بم خودی دولت نه بخودی سی ام لوان بم خودی اوت نه آتاتورک وانه نه مینا اسمت یونانی وانه نه مینا رهبری وانه رهبری مد جدانه هرگاه به وجدان و به حرمت نافگال خدا جی راسی جی گل کرجی لید به خودی لی وقتی دنبال devlet bahçeli ve işte o siyasetmedarı var, roznamevani var gayet normal yani em gelen ne xeyidin em çima xeyidin ki em Kurdun ev Türk'ün yani em jev didatır şersayt tişteki gelek başkacı bu milleti xu merveki dindarı merveki vela perver hatta merveki çen zaman zanay şersayt medrese xandiye şersayt merveki alımı hareket azadi da tamam resmi çıkacı tüne bici hund zan hareket azadi iki hatını bayağı çal kuderi hatiye da mezrandın içi kırını falan dişteki balkış kiriyor hareketa şehsayt hareketeki milliye hareketin nete ve hareketi bu xrasmına kurdayı felsefavi çiz ve rabı ve hemek deveci dindari henk deveci vakitına çiz ve rabı ve jibu nete ve kurbu jibu xrasmına milleti kurbu yani gelek belge bilgi şu her deri hey yani Eja em gelen Fatih Altaylı gelen navama bir dakika mevcut devlet bahçeli yani göçer loma mizabkın yok ki yedi diye em bizim çepkir yani Türkiye çepkuru dinciye man vakıfın az vakit mesela bir partiye Türkiye çepkur rastgele van az cüdatiye de hem nabilim sırf nabiyan aydiye yani Türkiye aslında çepkuru rastgele tönün Kemalistlerin İro, vavşa dinayetici mezhe bakın,
حقی زمان کردی را 8 زمان دا دیویژن برا پرورده وعظ بی داینی خطبه بی داینی زمان کردی تونه تاکی کمالیست نبن چی دیندارن واقع طریقات او که وان هن دینداری وان هن روزه کی جکی دنگ درکتیه بیشی کی یا işte yani mahkude kurdی نزان تما انگلیسی ایتالیان اسپانیول هم دیویژن برا خطبه بی داینی چرا kadar هی 30 milyon Kurd hene Kürdistan'a bakı cami desvanları bura milleti Kurd bire meher bakın demek ki dinciye tıkacı tünü Kemalist hene komüniste tıkacı tünü Kemalist hene sosyaliste tıkacı tünü Kemalist hamu ideolojiyan Kemalist nav sosyalist elle Kemalist Kemalistin yani Kemalist ve Hristiye Kemalizm felaket Kemalizm faşistiye Kemalistçi yani sen sale komara Türkiye çekili komara Kemalist yani yüzü harime belli işte zamanı ne kadar gay yani hazır alame hakaret kın şeyde me hakaret kın rehberi me hakaret kın siyaset medarı me hakaret kın yani servici em vek rojane ev çıka neyati dikın çıka eriş dikın ji Kurd bıra Kurd serok netevi khufun khudi bıra Kurd şeydi khufun khudi وقت میناکی رو مثلا شیخ سعید ایرش سر شیخ سعید شیخ سعید رومتا هر کردیه همو کرده گره کرد سو چپکر و راستگری کرده گره وکه به فکر وک مینا کوک مینا عالی او سمبول artık sembolü menin yani ev به ساده ناویدن هم دکارم بیشتر وقت نه مثلا بیشتر سعید رضا مینا yani ev sembolün ev jimna alj boy me sembolün Kurd یک دشتی کارن ام چقدر وان به خودی به زمان خو به ترگیر خو به گوتن خو ام چقدر وان به خودی ام واقع پیش بکن ام واقع برسی وان بده وکی دنا به زمان سیاسی نه işte هنچماز مرا خاین دیویژن ولا سر شعب سر سرا جسد را خاین دیویژن ترش است کم شپی yani هم حقی وان جتون işte o خود پاریزن yani devlet وان هی bir خودکن garanti şefsat ya ajan İngilizay yani gelen bu an bekenin yani çok şükür Arjantin'e yani İngiliz aban devletay şekerli yani hem zede yok ne ki her Kurdaki bir zamanı xo bir tevger xo خودی وان در که خودی وک شیخ سعید خودی رهبری me شهید کردن وان در که او جو اکرامزا آلا کردستانی او جبوی ما تشکی جدای راستی جبوی نتا و ما جبوی پسرو جامه او تشکی معقول باکیشه رجام her Kurdiye ve her Kurd خودی لیدر که ama ideoloji çözü beraber le ideolojiya mukabil ise دوباره بگم ideolojiya paradigma makrabiya Kurdaya ev yani gelek spas böyle gelek spas mukabil مثلا داویا برنامه yani وقت مجي ده كذا مدغو ده ساعت بله وقت ما ايدي ان هات داویا برنامه مقابل جو يعني بجاجي خوش بو يعني اخافر وجه gelek خوش بالليل مقابل وقت داویا برنامه جو هم خادن ترجمه رو بپرسن گوتره و داوی که فواد گوتره تا داوی که بازی که تکای بیشی گوتره تا داوی چیه؟ Yani gotuna davin ev yani undakiriye mey yani nüfusa şehiden Kurdistan'ı hecmara şehiden Kurdistan'ı nüfusa galek devletin heyi zedetire. U em hecmara wan nizan. Le em dizanin بسد هزاران کردستانی با آزادی رزگاری سرخوابونا کردستان جیان خوش دستایه اف خالق که ام لسر و تمام طرف سیاسی دکارم ببینیک آلا جی تشکی اوسایه جکی جان رنگی جکی جان هشمندی آم باوریه دبه بلا ببه وانا پشته که دکانن یکرزیه ناو مالا کرد ساز بکن ev sembolün de bir çabi emli bunların. Mücera Öcalan zeyden ne peyvisti mirop serbi peyve yani bir sedem Öcalanlı vur na peyve devlet de servire peyama dedime gotun devletini yani Komara demokratik ne teza Öcalan'ı Komara demokratik Beriya Öcalan siyaset medarı Türk'a goti Navmala Kurdejiye cara avulaniye zaman Orhan Kotan'e ev
yani ev teoriya devletiye devlet cali ki dedi be jalidin de jivo ijar millete me jre derxe deser henek asıl kurdre dinin zaman yel alaya xwe ul şehidin xwedî derkeve nikare komara demokratik ya Türkiye biparize ji her duya yekeye tu hem bêjî komara demokratik an Türkiye hem tu bêjî ala rengîn nabe yani tu hem bêjî komara demokratik ya Türkiye tu hem bêjî Seyir Rıza tu hem bêjî Şeyh Said Efendi tu hem bêjî General İhsan Nuri nabe berê me digo nakokiye antagonist hin nakokiye hene bi selametî jî mirov dikane çareser bike hin nakokî hene evên komjwar dibên lihev nekir antagonist ewana bilhevkirinê çareser nabe ew ya tê bikoşe xwalser dijminê xwe ferz bike maliyeteke ji vê dewletê re li Kurdistanê derxe vê dewletê ji Kurdistanê bixeşîtîne. O dubare spas bo bernameya we silav û daxwaza serkeftinê ji temaşevan e û ji birayê îkram re. Ez jî gelek spas dikim û axaftirê balkêş û girin gelek spas dikim. Biraz îkram Oğuz kontrata dawî eger ku heye bera kerem bike. Neyse başladı ben navi ikram iş der bastı ben. Bu bire. Yani takacağım için böyle. Başla mesela Oğuz mesela. Elbette ki yani takacağım için rastı şahsi Şehzade Efendi de hamu kır. Çıt fikrin beraber fikrin siyaset ama çıt ve beraber le khudi derketine zani وەک گوتنê tirka falan çiqa êriş bî jî em çiqa li wan bibin xwedî em çiqa da û doza wan bibin xwedî em ê waqa serkeftî bin em ê waqa bibin yek mixabin ew nebe wê şaxî dîsan malxerabiya me dibin yani di remzê netewî da çi dibe birabe ha şehîdê me ha ala me ha tiştê dina ha ziman tiştê herî mühim tabî ziman e alî ziman da cerbêjim alî ziman da jî mesela Kurd gerevi alî da ji hevkî daha bi quvvet bin wê çaxî bersiva herî baş ew em çiqa remzê xwe bibin xwedî remzê netewî bibin xwedî sembolê netewî bibin xwedî em ê waqa bi quvvet bin em ê serkevin gelek spas yani gelek spas bo kek fas jî silav ji bo axaftirê gelek spas dikim gelek spas dikim ji bo axaftirê gelek spas dikim ji bo hemû re dîsa spas dikim ku hûn beşdarê bername me bûn belê temaşevan hêja em hatin dawiya bernameyê hûn gudarî bûn di mêvarê me hêja gelek tiştê balkêş gotin wala li ser netewiyê ji pirsgirêka netewî gelek tiştek balkêş got tiştek tirekî gotin lê miqabil bername çarçova bernamê de ev qet nedî dikare biaxive gudarî bike dîsa jî gelek tiştê balkêşa digotin em were dîsa spas dikim bername me li vir dikede heta carekî din bi mijareke nû mêvareke nû selametî û xweşî de bînin êvar baş